پیکرن او رولا ریبر آپو دوی پیواجوی ده الوستا جنان قوناغا کو نو لسوریا هاتیه دست پیکرن و اریشن لسر روشاوای کردستانی هاف سروکا کنسی ریبرا کجه که بسی هوزاد وان مجاران ده برنامه تایبت ده نرخینه soykırımcı devlet aşılırsa, demokratik bir cumhuriyet sürecine geçilirse bundan en fazla elbette kazanan kadınlar olacaktır. و برسوا پرسین روشنماوان بریتان سامسور دده. Önder Akbu'nun en temel hukuki hakkı pazarlık konusu yapılıyor. برنامه تایبت ایرول گردما آمده ساعت 16:45 لگردما بروکسل ساعت 14:45 هند رادیوی دنگی گلده دکارن گهداری بکن. Denge gel, denge Kürdistan'ı. شنوندگان چند رادیو دنگه گلدن باشگودارن هجا ایرو 28 چلی 2025 سهشنبه بروکسل ساعت 8 آمده ده امن چند سرس و پیشکش بکندم دم آزادی ریبر پویا دولت ترکا داگیر کرد دهل باشور کردستان دو ایریش پیک آنی شش ولاتی قتل کرد دنوا 24 ساعتین داویده دو ایریش کم کجی کر او ده انجام ده شش ولاتی شهید بون کسیک جی بگیرانی بریندار بو ایریش اول لگونده گرجان یا ناوچهران یا سرب باجار سلیمانی پیکان ایریش ده وسایت کات بمب باران کرن درباره ایریش دره و بریا پلیسین هرما را پرین داخویانی اکدا نگولی داخویانی ده ایریش ده چر ولاتی شهید bune. Hat raganu ku jiber bandora erişe volati jibirindar buye. Hatta zanin ku kese ku hatına katil keren du juvan merd du jijinen naslama şehidan pişti karubaren otopsiye varın eşkere keren. Le bajaru ke dinar teye akreji devleta Türk erişim albata ke kere bu. Dercama erişe bala frenda girkeriya Türk de du volati ku hevjinen heven hatta katil keren. Be histra bu yere halke hereme bere khoda cihin erişle pek hati çavkanın herimi ragahını kunavi volatiye kuhatına katil keren Cafer Celal u hevjinavi Tina Muhammed'e volatiyan cenazeyin her du şeyden rakirin morgana xoşxaneye navçi ligur agahiyan Cafer Celal u Tina Muhammed jigunde nipaxe ya dinarteyene dinavçeya bömiş mişi ji malekevan heye unluve dere sevalvani diken heyjay bir kısmı ev haftaya ke erişa Türk beyin haber sinuren duho ke bomba baran utop baran dike derişen be seruberde halke hereme zarar u ziyanın maddi u cani dibinen derbare her du konkujen devleta Türk'te hükümete başlıyor Kürdistan'e hatta nahane razbun ango agahiye ke belav nekiriye. بسی هزاد کت شرط و مرجن کار تندرستی اول کاروجیانا آزاد اره برا پود و به افراندن هفسر که کنسر و برا کجه که بسی هزاد بشتاری برنامه که تیبت ات تلویزیون مدیا خبره بو و دست چانکر کو حتی نها جالی دولتا ترک و تگاوین بر بچاو نهدی آویتن بسی هزاد کو جبو پیشکتنا پیواجوی چاری سریا دموکراتیکا پرسکریکا کرد دموکراتیک برا ترکیه و بداوی که ناشره هیی تشتا پیویس راکن اتیجیده دویج بوره برا پوشرت و مرجن جیانا آزاد اولکاری تندرستی و خبات بین آوا کرن بی pek binen van şertan o mercan ne pekane kure bera porola xabilize o banklı civake bike dışarı du mercan tecidi de çava banke ke buha jreber apo te hevikere çava duhazın banklı raya gişti bike besi hozat minaka mandele da ugut mandela de kijan pevajoyan de rol listiye le Afrikaya başur pevajoya çare seri u pevajo açtı çava peşket ev bugu hertina şertu mercan mandela pekat de şertu mercan reberti bene baş kirin pişti hevditinin şandıya Dem Parti ve hevditinin bire berapore li Türkiye dınava Kurdan civaka Türkiye hemu heyzen demokratik hatta
gelên herême û hemû beşên demokratîk de atmosfereke eremî afiran lê ji alê desthilatdariyê ve nêzîkatiyeke ku vê atmosferê geş û xurt bike piştgiriyê bide pêngamên rêberapor nîşan nedaye. Hîn jî gaveke berbiçav nîne eger çareserî tê xwestin divê demên de ji bo rêberapor mercê jiyana azad ewlehî tenduristî bêne amadekirin. Bendava tişre şevedin dîsa de hedefên Devleta Tirka dagirker de bu Devleta Tirka dagirker êrişê xwe li ser Bakurûşatê Sûriyê bên haber didomîne. Artêşa Tirka dagirker derdora bendava tişre bi balafirên şer bombebaran kir. Gundên El Gazlî, El Hewîcê û El Heco ên li başûrê bajarê Silûkê jî hatin topbaran kirin. Li gundê Raîbatê yê di navbera Zirgan û Tiltemirê de jî stasyona Sultemeniyê di hedefa dagirkeran de bû. Artêşa Tirka dagirker bu Obusan bajarê Zirganê jî topbaran kir. Devereke din a ku li dijî êrişa ranawastiya Ayn Îsayê gundên Seramî de Swêdiyê, Mişerfê, Hec Hesen û Tayîs hatin topbaran kirin. Hat ragihanî ku balafirên şerên Devleta Tirka dagirker gundên başûrê Kobanê û depoyên genim ên Sîrînê bombebaran kirin. Li gorî agahiyên balafirên şerên Devleta Tirka dagirker gundên Tîna, Birhiso, Xasîb û Sepet depoyên genim ên bajarê Sîrînê yên girêdayê başûrê Kobanê bombebaran kirine. Li bajarê Mantez la Julî hevdîtinên dîplomatîk pêk hatin Komîteya Dîplomasiyê ya Meşa Dirêj li Komeleya Çanda Kurda Demokratîk a Mantez la Julî bi Sekreterê Partiya Komûnîstiyê Bajêr Marks Jamer re hevdîtin kir. Di hevdîtinê de her du alî li ser giringiya têkoşîna hevpar axivîn û hatiyar kirin ku pergala modernîteya kapitalîst û avaniya netewdewletên li Kurdistan û rûşlata navê jiyana yekirengî li ser gelan ferz dike. Ev jî pirsgirêkan kurtir dike. Di hevdîtinê de hatê destşankirin ku şoreşa li Rojava li dora fikrên rêberapor pêk hatiye ji bo hemû gelên li herêmê mînak e. Sekreterê Partiya Komûnîst Mark Jamel got em weke partî destekê didine têkoşîna gelê Kurd û em ê vê destekê bidomînin. Şandaya dîplomasiyê bi şarêdarê Lobenso Bransvesko re jî hevdîtin kirin. Piştî hevdîtinê Batri Svesko anî ziman ku ev têkoşîna gelê Kurd ji nêz ve dişopênin û piştgiriyê didin têkoşîna maftariya gelê Kurd. Şandeyê bi şarêdarê Limayê Damel Negdar û şarêdarê Mantez Juliyê Raplan Kolren re jî hevdîtin kirin. Şarêdarê Mantez la Juliyê Raplan Koner ji diyar kir ku têkoşîna gelê Kurd ne tenê ji bo gelên rûşlata navîn ji bo hemû gelên cîhanê dibe mînak û got em têkoşîna gelê Kurd bi alaqeyeke mezin dişopînin. Li Hamburgê de hemî salvegera rizgarkirina Kobanê hat pîrozkirin. Kurdistanê û dostên gelê Kurd li Almanya bajara Hamburgê bi armanca pîrozkirina salvegera rizgarkirina Kobanê li qada Sîrîn Hansê kom bûn. Merasima pîrozbayî û pêşeng de navên de Civaka Demokratîk a Kurdiya Bajer û Meclisa Jineya Roza û Dîling Hamburgê hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê parlamenter Dîling ya Meclisê Alton Yavuz Freslok axivê got berxwedana Kobanê sembola azadî û rûmeta mirovaniyê ye parast. Îro jî wan hêzên pîroz yên YPG û YPJ Kobanê û herêmê diparêzin. Em têkoşîna wan silav dikin. Yavuz Fersoğlu êrişên Devleta Tirka dagirker yên li ser bendava tişrê şermezar kir û got divê demê dest êrişên li ser bendava tişrê bên rawastandin. Divê hêzên nav netewî Devleta Tirk bidin rawastandin. Serokê Dîlingê yê navçeya Anton Malêrî Kiler jî axivê got berxwedan û serkeftina Kobanê ji bo tevaya cîhanê bû hêvî. Berxwedana gelan her demê dîrok guhertiye. Malên Kilend xwest ku rêberapor hemû girtiyên siyasî werin azadkirin û got em ê piştevaniya xwe ya bi Kurdan re bidomînin. Pîrozbahî bi duruşmeyan bidawî bû.
Jiboni xeşkirina têkiliyên siberrojê şandeyeke Rûsî serdana Şamê dike. Çavkaneke Rûsyayê şopirênerê ji rojnameya Şerq el Ewsed re diyar kir ku şandeyeke Rûsyayê ya paya bilind wê di demeke nêz de serdana Şamê bike ku dosyayên ji bo her du aliyan nîqaş bike. Şandeya bi Sevkatiya Mikhail Bagnov nûnerên ji wezartên karên derve û parastirê berpirsiyên beşa aboriya hikûmetê û gelek nûnerên ji sazî û beşên dîtir pêk tê. Ji bo hevdîtîrên bi Ebu Muhammed el Colani û Esad el Şibanî û berpirsiyên din ên Rêveberiya Sûriyeyê nû de werin kirin amadekarî hatin kirin. Piştî têkiliyên bi her du aliyan re tenê de aliyên qenayên leşkerî û dîplomatîk engirtî de hatine kirin. Ev bibe yekemîn dan û standina fermî ku Moskov û Rêveberiya Heyet Tarîl el Şam HTŞ re datîne. Belê godan jemenû